Belê Apê Ehmed te qala jiyana xwe dikir, kerem bike cihê ku tu mayî me em ketibûn navberê me birîbû em lêborîna xwe dixwazîn kerem bike bidomîne. Jiyana me îşte welî bû yanî wekû ki demê barê herin televîzyonê min got kî ez ne dengbêj im û îcarê tebî ez nizanim nikarim meseleyê xwe jî bibêjim min got talûke nîne tu zane. Îcarê min got we got kî çi bo çi yanî tu nabê talûke lî min got talûkebûna wê wenî ye min got fermana debar rabû û îcar rêvî jê reviyan. Îcarê ya jêr got law hala tu ji bo çi direvi kuro hala bisekine ya got fermana debar rabûye. Ê got fermana debar rabûye tu çima direvi? Ê ya got hema yek bibêje kebayê jî çêrkê devayê ye. Heta ez xwe tespît bikim zaten ew ê baran bikin piştan bi temamî biselixîne here. Ez ji bo wî hawî ji xwe direvim. Min got ez jî yanî nikarim tiştê xwe bibêjim. Ez bibêjim wek mesela devê û rêviyê wê li me bê. Min ji bo wî hawî min got ez nikarim wana bêm. Feqet wekî sîrê tiştê hûn ji min sewar bikin. Dengbêjiyê yanî te dî te qala xwe kir te got min biçûk nayî dixwest ez bibim dengbêj lê berê ew tiştên ku di serê te de derbas bûn ew tiştê ku tu nikarî qala wan bikey ew di serê te de derbas bûn wan pêşiya te girtin. Yanî ji wir pê de dengbêjî qet stranan û veya tiştên din Te negotin yani te qet stira dengbêjî nekir. Lewra ji bo ku li ser gelek li hêla we gelek bûyer çêbûne li wanan jî ez bawer im ku tu rasterast bûyî şahidê wan te dîtine. Me em dixwazin em ê li ser wan baxivîn lê belê berê dengbêjiya te û yek cî de em ê bipirsîn wê ve tu dikarî temam bikî. Di hêla we de gelek Dengbêj yanê li stran çê hatine çêkirin. Ew stran jî gelekî wanan jinan li ser evêniye encama wan da ku ji hev qetane negihane hev û li ser wan stran hatine çêkirin. Piraniya wan jî li hêla Dêrikê li wa deran wê hêlê çêbûne. Yek ji wan tu dikarî mesela di hêla Metîna bûyerê bi hêla Metîna tu dikarî yek ji wan qal bikî. Ev mesele ez ê qala lawkê Metînî bikim. Mesele Xwedê mezin bû mezinê Metîna jêr digotin Cemîlê Mehmed Emîn. Tey Xwedê mezin bû ew mezinê wan bû ya wî wî digote wî. Wî yanî vana digotin min jî yanî tebî min jê hilanî. Got kî yanî lawkê Metînî navê wî Îsa bû. Îja got xortekî wenî bû wî digot rehma Xwedê lê ew jî çûye rehmetê. Yanî got a bedixwa di qirika wî yanî Xwedê husn û cemalek xweşikbûnek dabû Îsa nedabû keskekî lawkê Metînî. Îja eslê wî Banqîr heye, Banqîr gundê Metîna ê en kevn e. Yanî ji wê derê bû ji Banqîr bû. Îjarê keçik jî Zeynoka qîza Mehmedê Bişêr Ew jî yanî ji eşîra Sarxwana ye. Sarxwana ye, gundê wan jî Şêxamedê ye, binya Dêrikê ye. Ew hîna jî bi Dêrikê baxlî ye. Îcarê xwe dilê wan ketiye hevdu. Îcarê keçik ji mala Mirhim e. Yanî tevî mal tevî heye tevî yanî keçik Sarxwanî ye eşîra wan û ji mala Mirhim e. Navê gundê wan jî Şêxamedê ye û îcarê tevî dilê wan ketiye hevdu û tevî stran ser wan derxistiye. Îcarê xwaze ez du erfa Belê belê bibêjim yani bixwazîn. Xwe me stranekî ji te bixwazîn gava erê weta em dengê te bihîzîn yani te dibê dengê te dengê te qal dikin. Hebikekî dengê min xweş bû hebikekî xweş bû. Belê dengê berê û yê îro em ne wek hev e lê belê em ê ji te bixwazîn. Wê çaxê emirê min sere Ji panzdeh heta bîstî hevala tevî ji me digot ji me bisirê. Tevî min nizanîbû heke min çar erf zanîba feqet dengê min bela xweş bû yanî dixwestin ez bibêjim. Îcarê îro jî emrê min way bûye 88. Ê ma mesela kanê ana hîna jî hîna jî ji min re dibên bisirên. Bê bisirên ku re bên wê çaxê başqe emrê min 20 salî bû başqe û bibe 88 başqe. Ma zê ana ji wer çi bibêjin hîn wiha qafayê wan dimayê. Tu zanî? Em ê ji xwe stranê ji te bixwazin. Em dibên ew tiştê ku tu dizanî, ew di jiyana te de tiştê ku derbas bûne êdî gelek em wan bigirîn. Yanî ew winda nebin. Belê Kerem ke niha em tu çi dikarî bi rehet, tu çiqas dikarî bibêjî. Lewra em dengê te jî bibihîzin kerem ke. Erê yanî bayê me mesela lawkê Metîn jî wer Strana wê, melodiya wê jî, meqamê wê çawa Êjarî wiya jî em ji te Dixwaze ez ê du sê erfa ez ê du heba jê bibêjim. Tu çiqas dikarî bibêjî ew qeder belê. Ne hewcî mîkrofonê ne wer. Na ne mîkrofonê bigire belê tu dikarî bi wê mîkrofonê bibêje. Ku tu stran bibêjî bi wê mîkrofonê belê. Çek nêzê xwe bike. Erê lê lê dayikê heyranê ay de tê rabişînê pê lawikê metînî delalî malê û bira bê min bixwazê ya bira bê min revînê Eger nayê min naxwaz û min narevînê Va îşev ber bikê min û xwazgîn kêm hatine rûniştînê Erê heneka min di teştê de danînê Dest û nigê min henek kirinê Serê min şiştinê gulî kêm hûn anînê Û vay xemla min û kincê min min kirinê Erê qelenkê min birînê Ew ê sibê min ji kopekê mêrê xera birêxîne. A heylê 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 lê heylê lê lê heylê lê lê hay lê lê delalê erê feleka me xayînê bi derwayê mal vê dinyê mala xorta xwîza dişewtînê. Erê çima me rer nadomîne ey lê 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 hey lê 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 hey lê lê ay hey lê lê delalê oy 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 ay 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 ay. Erê dayikê heyranê way derêka dehla sînû seydo ji wa bişijikê û mîxê nalê hespê lawikê metînê heydo şeqi şeqê maxê kesike îro şewişê xopanê gundê me xwedanê xêratê tunînê erê rabi cewabikê bide lawikê metînê delalî malê. Erê bibêje wele Zeynoka qîza Mehmedê Bişêr mahîna ji keçike hey lê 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 ay hey lê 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 hey lê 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 ay ay lê lê dayike. Heyranê Erê lê lê dayikê heyranê Eger îşev lawikê metînî xwe negîne me Wele were bay xwazgîn kê min rûniştîne Heneka min di teştê de danîne Hema dest û nigê min hene kirine Serê min şiştiri gulî kê mûn anîne Xemla min û kincê min min kirine Vay qelenê min birîne Erê wê sibê min lawikê me tîne Wê min lawikê Ay qopikê mêrê xerab rêxîne Hey lê lê Hey lê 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 Hey lê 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 Hey lê lê lê. Lê lê dayikê heyranê. İşte lawikê metînî yanî meqamê wê yanî mesela wan ew jûra yê ew jûra yê yanî dibê cewabekê bidê. Bira bê hek xwe negîne me Ek xwe negînimî ew ê sebê min ji kopekê mêrê xerab birêxîne yanî. Gelek spas. Bi rastî min texmîn nedikir ku dengê te ev qeder xweş û ku tu dikarî bibêjî. Gelek spas lê belê te gelek tişt gelek tişt revandine. Ew ez a niha dizanim ku te gelek tişt winda kirine. Ji bo ku bi vê dengê te yê xweş Sebebê wê jî ez bawer im yê ku bûne sebebê te Elî Çawiş bû. Elî Çawiş bûye sebebê te ez bawer im Elî Çawiş jî cihê xwe nasitire. Ev ê jî em. Ew zete terefê qezasî çû. Çû îcarê te têjê weta ebrê mere panze 20 salî bi. Baş qeyê tevî nefesa însana, dengê însana xera dibe. Yanî heqeta dengê me yanî xweş bû. Yanî û min tişt nedigotin jî yanî însana yanî dengbêj çiqas hebû jî tevî hevala ya min digot nizanim bisirê ya digot ji te hez dikin dengê te tê me bi me xweş e. Yanî min nizanî bi sire feqet tiştê min du erfê zanîbû yanî dengê min xweş bû yanî. Tu na na tu gelek gelek stranan zanî lê belê em ji bo stranan te nexin zehmete gelek spas. Sax bê Erê mele mele gorî xwe tişkî zane feqet yanî weta dengbêjê mîna we hebin tevî me nikar pêş wan bisirê erê erê. Em saetekî û emrekî dirêj ji te re dixwazîn.